Libeli van rojanem dibînim. Jiber ku ev zaman ne jibir kirin, barek jî dikever ser sutiye min. Dikever ser sutiye min gerek ez vî karî baş pêk bînim. Hin bajî dikevin ser sutiye ve dey û bavan û zarokên me, ji bo wî ku zimanê xwe em jibîr nekin. Binêrin êdî di nav malbatî de jibîlî heremê, dey û bav bi zarokên xwe re kurdî naaxifin. Ê ku min seyr dikin, min bi zarokên xwe re kurdî daaxifin. Vê sualî ka ji xwe bipirsin û aliyê din vêga dersên bijarte henin. Piştî demeke vê biqede, 21 vê me hê diqedin, zazakî û kurmancî û inkarên hilbijêrin. Ji bo ku zarokên me kurdî hin bibin, di mekteban de derseke bi vî avayî heye. Di van dersan de gelek bajarên Tirkiye'de tê bijartin. Lêbelê li gorî istatîstîkan lê hê jî hikeyê me. Bi kerema xwe bela haya ve jê hebe. Bela vê havîrdorên xwe bikin, bela ev ders zêdetir werin kirin. Him ji bo yî pêşerojî ji bo yî ciwanê me jî bela weke mamosteyên kurdî werine tayin kirin. Yani rastarast bibin mamosteyên kurdî. Beşin lisansa bilind henin, di gelek zaningeye me. Beşa doktoraya heye, bele profesörü me divi varide zede bibin. Be saya veji envan yekan binin ser ekrani. Ve kemin got, bir suye ke ve mehe roja daviye, jubi ve nehl bijerin. Li dibistanên Wezareta Perwerdê bi salan ewek dersên bijarte kurmancî û zazakî tên dayin. Akademisyenan destnîşan kirin ku ji bo dayîna dersên bijarteyên weke kurmancî û zazakî tuke masî tune ye û mamoste hene. Zanîngehan da beşa kurdî heye û bi salan çend salan mezûnên beşa kurdî hene, hem kurmancî hem zazakî. Û dewletê em bêjin ev beş vekirine û mezûnên vê derê dikarin mamostetiya beşa kurdî bikin. Û di dibistanan da dersa bijarteya kurmancî û zazakî heye, dibin yaşayan diller zimanên zindî da. Xwendekar dikarin bi rehetî van dersan hilbijêrin. Li gorî akademîsyenan ev dersên ku li dibistanên navîn tên dayin ji bo zarokan gelekî girîng in. Çanda nivîsandinê xwendin û nivîsandin kêm maye, wiha ev îmkaneke zarokên me ne tenê devkî tamam ez zanim ez dipeyivim ne, êdî xwendin û nivîsandin ji xwe destpêka zanistê ye. Şert e bile. Lazim e ji bo navêjî êdî vê dersê bistînin bi şekleke fermî, bixwînin û binivîsin. Malbat heta 21 vê mehê dikarin li dibistanan qeydên zarokên xwe çê bikin. Hêviya min ji malbata re ye, bav û dî xwendevanan li ser vê mijarê gelek bisekinin û îhmal nekin bav û dê, çünkü bav û dê li serê bisekinin, ew ê xwendevan jî serê bisekinin, mijareke herî mezin e, ama demeke pir hindik maye, weka me got hefteyekî da bira malbat îhmal nekin. Malbat ji bo dersên bijarteyên kurmancî û zazakî ji bo xwendekarên xwe yên pola 5, 6, 7 û 8 re bineqînin pêş hefteyeke wan heye.